Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam gotî sehaba, Erê hîn dizanin kesê muflis kî ye? Sehaba got, Ey Pêxemberê Xwedê, kesê muflis di nav me de ew ew ê çi derhem û dînar nebin, ew ê çil berdestî nebitin. Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam got, Innel muflise min ummetî ye'tî yewmel qiyame, Muflisê dirist ew ê tûşî xisaretiyê bî, ew ê tûşî îflasê bî. Ew ê hemî tiştê xwe ji dest dayîn gelê misilmana. Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam got, aha ew muflisê heqîqî, ew ew ê roja qiyametê, ew ê têtin ye'tî bi salatin we siyamin we zekat. Misilman e, nivêja dikit, zekatê didit, xêr û sedeqat dikit. Belê li gel hindê ye'tî we qed şeteme hâzâ, we qezefe hâzâ, we ekele male hâzâ, we sefeke deme hâzâ, we darabe hâzâ. Ev kesê henê dêêtin roja qiyametê axifnê kirêtê digotin bisilmana. Her wisa bisilmanê êşandîn. Malê bisilmana ye xwelî. Ev kesê henê yê biye sebebê hindê xwîna bisilmanekê birêjit. Yê xwe li şerê bisilmanekê dayî. Dilê bisilmanekê êşandî, xeybeta wî ya kirî, behsê wî ya kirî, buhtan û bêbextiyê dîvenayî. Ha ev kesê henê gelê bisilmana roja qiyametê dêêt. Ev kesê henê evê ku vî kesî zulm lê kirî, hemî dê heqê xwe jê stînin. Û dê xêr û hesenatê wî hemiya bo xwe bin. Heta welê bêt gelê misilmana evî kesî çi xêr û hesenat nemînin. Ew zehmeta wî birî dinyayê de, ew rojî û nivêjê wî kirîn, ew xêr û sedeqatê wî kirîn, hemî nemînin. Piştî hingê heta vêrê nebese. Belku piştî hingê vica gunehê wan kesê dî. Ew ê dinyayê de ewana guneh kirî û ne mirovî guneh kire. Ew gunehê te jî dê kevin ser mirovî gelê misilman. Sebeb eziyetdana misilmana. Sebeb xeybet û bêbextî û buhtana bo misilmana mirov bikitin.